Destpêbûnê de xeber hebû, xeber tevî Xwedê bû û xeber xwexa Xwedê bû. Ew destpêbûnê de tevî Xwedê bû. Her tişt bi wî afirîn û bê wî tu tişt neqewimî, çi ku qewimî. Kaniya jiyînê ew bû û jiyîn jî ronaya meriva bû. Ronayî tarîstaniyê de şewq dide û tarîstaniyê pê nikaribiye. Merivekî ji aliyê Xwedê de şandî hebû ku navê wî Yuhana bû. Ew bona şadetiyê hat, wekî bona ronayê şadetiyê bide ku hemû pê wî bawer bikin. Ew xwe xwe ne ew ronayî bû, lê ew hat ku şadetiya ronayê bide. Ronaya rast ew e, kîjan ku tê dinyayê û hemû meriva ronayî dike. Ew dinyayê de bû û dinya pê wî afirî. Lê dinyayê ew nas nekir. Ew hate ser warê xwe, lê cimata wî ew qebûl nekir. Lê ewêd ku ew qebûl kirin û baweriya xwe navê wî anîn, ewî da ku heqiya wan hebe bibine zarêd Xwedê. Evana ne ji xûnê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji xwestina merivayê bûne, lê ew ji Xwedê bûne. Û xeber bû xûn û goşt, bi kerem û rastiyê ve tijî nava me de konê xwe danî. Me rûmeta wî dît, ew rûmeta kurê bavê tayî tenê. Yuhana bona wî şadetî da û bi dengekî bilind got, Ev va ye, bona kîjanê min gotibû, Ew ê ku pey min tê, ew ser min re ye, çimkî ew berî min hebû. Me hemiya ji têr tijiya wî, kerem ser keremê de stand. Çimkî qanûn bi destê Mûsa hate dayînê, kerem û rastî bi destê Îsa Mesîh. Tu kesî tu car Xwedê nedîtiye. Lê yê tayê tenê ku xût Xwedê ye û hemêza Bavê daye, ewî ew da eyankirinê. Ev bû şadetiya Yûhena. Gava civya ji Urşelîmê kahîn û lêwî şandin, wekî ji Yûhena bipirsin, ku ew kî ye. Yûhena hilda ser xwe, înkar nekir û aşkera got, Ez ne Mesîh me. Wana jê pirsî, Lê tu kî yî? Êlyas î? Ewî got, Na. Ew pêxemberê sozdayî? Cab da, Na. Hingê jê re gotin, De bêje, tu kî yî, wekî em cabekî wan re bibin, yêd ku em şandine. Tu bona xwe çi dibêjî? Ewî got, Ez ew deng im ku beriyê de dike gazî, riya Xudan rast bikin, çawa ku Îşaya pêxember gotiye. Ewêd ku hatibûne şandinê ji Fêrîsiya bûn. Wana jê pirsî, Lê îdî çima dinixumînî, heger tu ne Mesîh î, ne Êlyas û ne jî pêxember? Yuhana li wan vegerand û got, Ez bi avê dinixumînim. Lê yek nava we de heye ku hûn wî nas nakin. Ew e yê ku pey min tê, ku ez ne hêja me wekî benê çarxêd wî jî vekim. Ev hemû li wî berî Urdunê, li Bêtanyayê, wî ciyê ku Yuhana li wir dinixumand qewimîn. Roja dinê Yuhana dît ku Îsa ber bi wî tê. Ewî got, Va ye berxê Xwedê, yê ku gunê dinyayê hildide. Ev e bona kîjanî min gotibû, Pey min re yekê bê ku ser min re ye, çimkî ew berî min hebû. Min nizanbû ew kî ye, lê ez hatime bi avê dinixumînim, wekî wî Îsraêlê ve bidime eyankirinê. Yuhana eva şadetiya da û got, Min dît ku ruh ji ezmên, mîna kevotkekê hat ser wî danî û ma. Min nizanibû ew kî ye, lê ew ê ku ez şandim ku bi avê binixumînim min re got, Tu kîjanî bibînî ku re tê ser datîne û dimîne, ew e ku bi Ruhê Pîroz dinixumîne. Min jî dît û şadetî da ku ev e Kurê Xwedê. Roja dinê Yûhana dîsa tevî du şagirtêd xwe sekinî bû. Dît ku Îsa wira re derbas dibe, got, Va ye berxê Xwedê. Ev yek ku bihîstin, her du şagirt pey Îsa çûn. Îsa li pişt xwe ve vegeriya û dît ku wana daye pey wî tên. Wana re got, Hûn çi dixwazin? Wana jê re got, Rabbî, ku tê fehmkirinê dersdar, tu li ku derê dimînî? Ewî wana re got, Werên hûn ê bibînin. Wana çû û dît ku ew li ku dimîne. Îdî saet nêzîkî çara bû û wê rojê ew li cem wî man. Ji wan her duya, yê ku ji Yûhana bihîstin û pey Îsa çûn, yek Indrowasê birê Şimhûn Petrûs bû. Ewî pêra pêra birê xwe Şimhûn dît û jê re got, Me Mesî dît, ku tê fehmkirinê yê kifşkirî. Wî ew anî cem Îsa. Îsa li Şimhûn nihêrî û gotê, Tu Şimhûnê kurê Yûhena, tê Kîfas bêy gotinê. Awa gotî Petrûs ku tê fehmkirinê qeya. Roja dinê Îsa qerar kir ku here Celîlê. Wî Fîlîpo dît û jê re got, Pey min were. Fîlîpo ji Bêtsaîdayê bû, ji bajarê Andrewis û Petrûs. Fîlîpo çû Natanayêl dît û jê re got, Me ew dît. Bona kîjanê Mûsa qanûnê de û pêxembera jî nivîsarêd xwe de salxê wî dabûn, Îsayê kurê Ûsfê ji Nisretê. Natanayêl jê pirsî, Qet dibe ku tiştekî pak ji Nisretê derkeve? Fîlîpo jê re got, Were û bibîne. Gava Îsa dît ku Natanayêl ber bi wî tê, derheqa wî de got, Va ye Îsraêlîkî heqî helal ku dilê wî de mixenetî tune. Natanaêl jê pirsî, Çawa min nas dikî? Îsa lê vegerand û gotê, Hê Fîlîpo gazî te nekiribû. Gava ku tu li binê dara hêjîrê rûniştî bûyî, min tu dîtî. Natanaêl jê re got, Dersdar, Tu kurê Xwedê yî, tu padşê Îsraêlê yî. Îsa lê vegerand û gotê, Tu bona vê yekê bawer dikî, wekî min te re got, min tu li bin dara hêjîrê dîtî. Tê tiştê ji vê meztir bibînî. Û jê re got, Ez rast bê xêlif we re dibêjim, hûn ê bibînin ezman vebûye û milaketêd Xwedê, Çawa ji ser kurê mêriv hildikişin peya dibin.